Temaşevanên hêja em ê bêhtir li ser rewşa Sûriyê rawestin û doseya Sûrî li ser astê navdewletî gihiştiye çi astî di çi qonaxê de ye. Me mêvandariya Doktor Ridwan Badînî Serokê Peymangeha Ragihandin û Lêkolînên Siyasî kiriye. Doktor ev dema te baş. Roj baş, êvar baş. Serçavan. Pirs ew e rewşa rewşa Sûriyê li ser astên navdewletî gihiştiye çi astî, di çi qonaxê de ye her wiha Kurd cihê wan çi ye di vê rewşê de? Walla çi bêjim yanî gelek tiştê ew ku em bêjin qewimîn vê dema dawî. Belê. Dihêlin meriv wek bêjê hinekî bela bibe di nav wan arasta de ew arastê ku peyda bûne. Lê bi giştî yanî helbet ême em dereng mane ji hemû wan mihawira, ji wan arastan, ji wan xebat û û di karê dîplomasiyê ku tê kirin gelek ême em li dawî mane, paş ketine. Bi kêmanî lazim e hinekî wek bêje em huzûra me hekî xurttir be û em karibin bi çalakî di nav wan axaftidan de bin. Bi kêmanî ew kesê peywendîdar li ser asta diplomasiyê li wan welatê zilhêz bi kêmanî kanalê merov bi wan re bimînin û hebin û xurt bin. Yanî eva wek çilo me re li çavê xwe miqateyî gerek me li ser vana miqate bê. Roj bi roj tiştên neh çêdibin, babetên neh rû didin û gerek em di her wextê de hazir bin tiştê ku pêwîst e, ziman, halê me, xîtaba me, gotara me çi ye, ewa lazim e bê gotin ji wan kesê peywendîdar re. Îja asta îro li ser heyî gelek babet, gelek mijar hene. Lê min dixwest ji we re ser di xalekê qise bikim a ku berî niha di sêzdeh mehê de di hefteya çû de du caran min cêgerê wezîrê derve ye ê Rûsya dî Berêz Mixaîl Bagdanov du caran nav hefteyekê di me dî. Cara ewil şanda giştî re bû, şandek a wek bêjî federaliya Ravenda Kurdî nêvnetewî. Ez jî yek nav wan de bûm. Cara di dua ez wî tenê bûn yek bi yek yanî şexs bi şexsekî teqrîben du saeta dom kir hevdîtina me. Li ser du xala ez min li gel wî qise kir. Kerem bike eger pirsê te hebin yan ez ê behs bikim bê me behsî çi kir. Eger em vê hevdîtina te li gel Mîxaîl Bogdanov bihêlin pirsên xwe yê dawî em ê li ser rawestin bes bêhtir em ê ji pirsên Sûrî dest pê bikin ji ber ku ew hevdîtina te bi xwe jî mijarek taybet e em ê li ser rawestin. Civînên Rûsya li gel Lubnanê û Urdunê û Tirkiya di derbarê rewşa penaberan de tu çawa dixwîne? Rûsya hewl dide ku penaberan vegerîne. Gelo ev ev yek nayê wê wateyê ku Rûsya dixwaze bi eşkere bêje ino rejêma Esed wê bimîne desthilat di Sûriyê de û her çareseriyekî divê li gel berjewendiya Esed be û bi riya Esed re be? Walla gava me fêm nekiribe heta niha ew kêşa me ye. Baweriya min di heme wek bêje belgeyê li ber dest hene, heme hewal û newçeyê ku rojane em dibihîzin, heme karê nêvnetewî tê kirin di vê arastê de ye. Kesek ana mesela heta Amerîka jî nema wê pirsa ku Esed bimîne ya here nema wê nîqaş dikin. Heta Tirkiye jî, heta van hemû welatê ê ku dorûber Yanî gerek me re wê tiştê xweşik fêm bikin, zelal fêm bikin. Baş e doktor, beramber wê wê helwêsta Rûsî, Rûsya dixwaze ku penaberan vegerîne lê belê beramber wê yekê opozisyona Sûrî jî dibêje penaber venagerin eger ne bi qonaxa siyasî be. Wê çawa ev her du merem kom bibin bi hebûna Esed? Ê me rêz û îhtîrama me, rêz û wek bêjê hurmeta me ji pozîsyona opozisyonê re, ji helwesta wê re. Lê ew çi li ber çi yê, çi kare biherikîne, çi kare wek bêjê pêş xîne yan paş xîne di van hevgudîtinan de û di van wek bêjê danûstandinê ser asta nêvnetewî de. Bawer nakim kesek ana hîna bi xurtî wek berê heta Tirkiya ku îro meselan îtîlaf li wê de yê, bawer nakim bi wê xurtiyê piştgiriya wî dikin. Di bir di bir re hêdî hêdî Ew dibêjin em razî ne bi mana Esed. Eva hanê ê ku em zelal fêm nekin dîsê kêşa me yê. Ê min dibêjim ê me xweşî gerek xwendinek me hebe wan muesseratê xaricî wan wek bêjê ku bi cara wek bêjê rengê nûçeyan diguhere gerek li ber çavê me winda nebe. Em zanibin Arasta van rûdawan ber bi çi bi diçe? Gerek e em zanibin û em xweşik fêm bikin ekterê esasî îro li Sûriye Rûsya ye û ew bi xwe jî hengav bi hengav ana gava dibêjin gerek penaber vegerin, mebesta wan jê ye qonaxa şer nema, mayê cî tenê Idlibê ew jê wek bêjê xebatek bi gelekî bi tof. û gur ji bo wê tê kirin, ew jî wê bigê çi encama, em zanin ana danûstendin li ser çi astê, wek te got xelûsiya kar li vê de bû pê re qise dikin, çawa wek bêjê ji aliyê meydanî de eskerî de çareser bikin, eva hinek ber hemû kesî zelal e. Çima ême carna em xwe dibînin wella filan kes tesrîhek daye ji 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 îtîlafê yan ji koalîsyonê nizamşkû de ê ku hîç kesek ne guh lê dike û ne jî gotinayê tesîr dike. Yanî vê em xwe zanibin ew rastixwe bi wan kesên ser erdê re îro bi opozîsyona çekdar li Sûriye giştik ketî yek şênî yek cî û ew jî ana behsa çareseriya wek bêje qedera wê tê kirin. Ji ber wilo gerek em xweşik zelal fêm bikin Rûsya gava vêya de tîn îro wek xala sereke ew pêştir gava digot sê selle hebûn Întixabat û nizanim çi û veger û wek bêjê hey'a hukma întîqalî evana giş çûn neman kes nema behs dike. Îro ro hemû dibêjin Soçî heta nema Cinêf û û navçeya Astana jî. Ji ber wilo divên xweşik fêm bikin em zanibin bê kwî miftah kê çî çareseriyê di Sûriye destê kê de yî. Îja ana hazirî tê kirin ji bo Soçiya di dwa û amade kirin tê Amerîka û hemû dewletê dê zilhêz li dinyayê de ne dijî vê vê çareseriyê ne. Ji ber wilo gerek yanî em bi xwe xweşik fêm bikin, em bi dawî nekevin, denek nemînin li ser em bêjin helsengandina van rûdawê ku tê kirin. Ji ber wilo êmiz dibêjin gelek muhim e ew tiştê ku min berî hefteyekê du cara min berêz Bagdanov dî wek kesekî roşenbîrekî mutewada Kes xwe nabe ez roşenbîr im û ez jî vê gotinê wek bêjî dûr bêm lakin bi helwesta min helwesta kesekî kurdî sade û besît ku dilê min dêşê wek va tişanak li ber çavê me çê dibin û em hemû tiştî nabînin. Em dixwazin ku tevgera me li ser wê asta ku tê xwestin li wê be û li wan cihê ku valayî cihê wê tê tineyê cihê xwe dagire. Ji ber wilo min xwest wek bêje heger pirsiyarê te hebin li ser axaftina ku min bi birêz Begdanov kirî wê baştir bî wê bêtir wek bêje Baş e. mana û wata Baş e vê Doktor, axaftin. em ê li ser hevdîtina te li gel Bogdanov, Mîxaîl Bogdanov re rawestin. Te li gor şopandina me ji liv û tevgera te re ku te bi destpêşxeriyek kiribû ji berêz Mîxaîl Bogdanov re. Eger tu ji me re zelal bike we çi gengeşe kir, destpêşxeriya te ji berjewendiya kurdî re çi bû? Destpêşxeriya me li ser du xalan radiweste. Du xalê esasî hene. Yek jê yek jê nûnerê kurda di di lijna destûrî de gerek bên zêdekirin. Lijna anha koalîsyonê du nav tenê wek navê kurdî xistine nav, ew jî hûn dizanin. Ewana îçhaf e, xedr e, nayê qebûlkirin. Eva gerek em gişt dijî wê rawestin. Baş e du dohan e, lakin em ne 104 in li Sûriye, em sedî herî kêm 17 û 20 in jimara me. Gerek em li her derê bêjin û hewl bidin bi wan derfetê li ber destê me, em jimara kesê ku wê lijnê de cihê xwe bigirin zêdetir bikin. Ev yek, ya di dua Rûsya bi dehan wek bêjin li hev hatin, li hev kirin, orta grûpê tundrew û orte û miyanrew û hemî new'ê de kir. Lê bi hezaran, 2000 grûp ji nav li erdê wek bêjê kêm zêde ew derxistin û kirin wek bêjî cîkê anha. Çima di nav Kurda de ew kara nekirî? Min ji berêz Begdanov xwest ku konferansekê taybet çêke bi kêşa Kurd li Sûriya re. Heme teref, heme layenê peywendîdar bên cem hevdû, bin zext û fişara wan de ew îro xwediyê çareseriyê ne li Sûriye. Berêz Kak Mesûd ke ke dil û rihê me ye, hemû tiştê xwe lakin ew bi xwe girêdayê bi siyasetek nêv iqlîmî û heremî nikare hemû tişta ne ferz bike ne jî wek bêje cî bi cî bike bi zorê. Avaya karê Rûsyayê îro hemû tiştê ku Rûsya dike ew ê ku tê cîbicîkirin. Me ji wan xwest ku 20, 30, 40 heb ji van hemû rêxistinê kurdî heye li cîkî rûnên bera ne li Moskow, bera li Soçî be, bera li Astana be, bera li San Petersburg be, li kû de dibe bera bibe, tenê ne Şamê. Ji ber ku em zanin ku Şamê Baş e Doktor, bersiva Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya Mîxaîl Bogdanov ji bo vê destpêşxeriya te çi bû? Çi bersiv da te? Kêfa xwe anî û got, Şek û gumana te heye ku wê giş qebûl bikin? Min got, Na, gava di bin fişara we de bê, we kesê bi çek û sîlah ji meydanê anîn, we danûstandin bi wan re kir, we kêşe wan çareser kir. Heger hûn ê Kurda jî bînin, bi zextê, bi fişarê û bi rexbetê û bi wek bêj bi xweşkirinê bi çi hawî be, wê bên cem hevdû rûnê û hûn jî damin bin, hûn garant bin û hîn baştir be. Got ana ez naxwazim hemû tiştî li ser televîzyonê derxînim. Got ana yek şexsek destnîşan kir ji bona ku bi min re bidû bistîne. Em çilo vî karî hingav bi hingav em wek vê cî bi cî bikin. Bêyî wê çare tune ye ji qediya kurdiyê de. Em bimînin kurd kurd xilas nekirine. Hemî mêjûa kurdî ev 200 sal tenê bi destê kurda hatî xerakirin. Eger ev jî îro em bihêlin lê binerin wek temaşe bikin wek kesekî wek bêjê bêlayen evahan mirina me gişayî. Ji ber wilo êmê min got divê pêwîst e hûn ji ber ku hûn rê nadin hîç welatekî dîtir gi karekî heqîqî mezin bikin. Hemû welatê ê ku destê wan dirêj bû di nav kêşa Sûrî de Tirkiye bi Îran bû zeçî hêdî hêdî we rê li ber wan girt hêdî hêdî hûn çareseriyê li ser wan ferz dikin wan wek bêjê dike neçar dikin ku qebûl bikin ji wan jî Tirkiye û Îran û hemû terefê dîtir. Ji ber wilo çima we em hiştinê bê feal ji vê vê xebata xwe yî a musaleheyê a danûstandinê û lihevkirinê. Min xwest ku hûn ew tê de aktîvtir bin, çalaktir bin. Gotê baş e, ew wek mişter got ez naxwazim têkim tefasîle, hêdî hêdî û roj bi roj înşallah. Baş e, yanî tu dibêje ku ya baş ew e Kurd xwe bidin aliyê Rûsî, xwe bi ser Rûsya ve hesab bikin, ne Amerîka? Mesele ne wilo ye kak Zeyd, mesele ne wilo ye. Ê me îro kesekî di heye çareseriya kêşa Sûrî dike di praktîkê de ji xeynî Rûsya? Ême ne dilxwes ne ne mesela ke em ji bo çavê Rûsyayê xweşik û şêrîn, ew jî ne ji bo çavê me. Ême dibêjin yek heyî li vê deke çareseriyê cîbicî dike. Kesekî dî ne nîqaşê pê dike, ne pê dikeve hevberkiyê, ne pê wek bêje dikeve gengeşê û nizam çi. Gişt dirin li ber cemî dibêjin ka werin me li hevdû bîn. Kesekî dî diriya wan ji xeynî wan pê bi tiştek kiriye. Lê belê diktor, diktor hinek dî aliyên siyasî dibêjin ku Rûsya jî berjewendiya gelê Sûriyê bi giştî berçav nake ji ber ku du salên borî de nimûne deverên kêmkirina astê şer dirust kirin û hin bi hin roj bi roj ew dever helandin û ew dever kirin bin kontrola rejîma Esed de. Yanî tenha Meremek wa heye, meremek wa sereke heye ku rejîma Esed bi ser bixin û êdî her alîkî xwe bi ser wa ve jî bide, Rûsya wê berjewendiyê berçav nake. Tu çi dibêje? Kak Zeyd, ê me em bi Kurd, Kurd wek Kurdê Sûriye, wilo mijara me, îmkaniyat û derfetê me yê mutewazine, em ê dinyayê xera bikin, em ê em ê karibin van tiştana muadela biguherin. Em dibêjin tiştê li ber çava hat kirin ev ê ku bi sedhezara bûn jimara wan giyan 100,000 kesê çekdar, Hemî çek û sîlahê pêşketî di ber destê wan de bû. Ew ji meydanê derxistin, anîn xistin Idlibê ana û ana jî wek bêjê îro bi xwe jî behsa wek bêjê mesîrê wan ê dawî tê kirin. Em ê çima xwe bikin ê ku wellahî hemî dinyayê biguherin ji bo neke em karin mafê xwe bistînin. Ev ne ji me nayê xwestin û ne ji me bi destê me nayê kirin. Em ê nikaribin van tiştan bikin. Încex em karibin xwe bi xwe bizanibin em şerê hevdû nekin. Gava tiştek bibîjî hikû ew bi xwe ji Rûs garant bin. Ana mesen ev ê ku ana mesen îdara zatî bi bi Şamê dû distîn çi garantiya wê heye? Em dixwazin Rûs garant bin û ne tenê PYD kes mafî tune tenê hizbek bêje ez nûnerê Kurdayî rewa û şer'î im û ê tekane me, wehîd im. Ev tişta nayê qebûlkirin. Min got gerek hûn Manasa Kurdî çekin ji van ehzab û grûpê dîtir ji ENKS'ê, ji TEV-DEM'ê, ji Navçî Tehalufê, ji hemî ev kesê dûrî her sê çar mehwera jî wan bînin cem hevdû ji ber hûn xelkê didin cem hevdû hûn bi teyara bi basê kesk bi hemû tiştî hûn xelkê didin hevdû hûn ji wan re dibêjin mîsyona we karê we çi ye hûn bi wan didin qebûlkirin çima hûn li cem me nakin çima we ê me bi tenê hiştine heta Amerîkî jî dixwazin Û Fransî jî dixwazin ême fêm bikin, ême siyasetê bikin, ême nemê nemê herin dinyayê xera bikin û nizam çi tiştê ku ji me nayê xwestin em ê bikin û xwe tê xişxekir bikin, amanc û hedef û tiştek ji me nayê. Ev tiştê ku. Doktor pirsê de gelek gelek xweş in ji bo berêz Mîxaîl Bogdanov lê belê ewî çi bersiv dida? Wek min got, ewî kesin destnîşan kir ji bo her du xala jî, ji bo her du xala jî. Lê evana ne tiştê ku ser televîzyonê ez bêjim. Min di nivîsandina xwe Baş e, em ê em ê li ser mijara destûrî te got Kurd hatina zelimandin di komîta destûrî de. Tu dibîne ku ev komîta destûrî rast e hatiye destnîşankirin lê gelo gav ne aktîv avêtine li ser xakê? Eme berî niha di sê mihwer hebûn. Di karê De Mistura de her welatek wek bêjî fişara wî taybet bû li ser De Mistura dixwestin bi arastekê bikişînin. Hinka ji mara xwe meselen ê ku nêzîkê wan in wan welatê mezin bi taybetî Tirkiye. Ewan dixwest wek bêje manakê, wateyekê bidin dan û sendinê de Mistura ji bona opozisyona Sûrî. Îro em dizanin wan lîstek teqdîm kir. Lîsta dua jî em bêjin a hikûmetê bû. Lîsta siya a de Mistura ye. Min ji wan re got hûn bêyî wan çareserî li Sûriyê çê nabe. Ya hûn ê me têxin di lîsta a navê çi opozisyonê ser wan ferz bikin. Em ne çarsedî ne. Heger ê me em bêjin endamê me di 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 koalîsyonê de nikaribin dest û nigê wan girêdayê di bin fişarê de ne ji wan tê xwestin zêtir bikin lakin nikarin yanî hemê derfetê wan sînordar in. Hûn karin ferz bikin li ser hemê van etrafê ê herêmî û li ser dêmestora xwe jî. Got ez di vê xalê de Xweşik bala xwe bidin. Di vê xalê de ku ez nikarim bêjim 100% lê ê me jî danûstandina me rastixwe wê biwêre û em ê hewl bidin ji min got qaîmakê hazir bik ez ê karibim wek bêjim pêşneyar bikim. Lê tiştekî 100% garantî tune. Te fêm kir? Got wê jî ez ê em ê alîkariya we bikin. Lakin ê me kesekî me tune ez bê hizb im ez. Ez însankê serbixwe me. Yanî gerek ev partiyê me, grûpê me yê ê ku du mihwerê me yê esasî, sê çar hizbê me yê ê tev wan in, ê giş dervê van mihweran in, gerek ew yanî hebkî wek bêjê xwe bilivînin, karibin di wê arasta rast de bişuxilin û van tiştana wek bêj ciyê wan bilivînin. Tu dikare navbeynkariyekî bike di navbera aliyên kurdî de û Wezareta Derve ya Rûsyê bi hewlên xwe tu dikare bi hêviya serkeftinê ku tu tiştek wisa bike. Gelek spas Doktor Ridwan Badînî Serokê Peymangeha Ragihandin û û Lêkolînên Siyasî tu li gel me bû gelek spas li ser van şiroveyên te yên zelal. Spas.